Ev e kurdayetiya hewe nîşa me dayî. Herin berê xwe bidene qutabiyên qutabxana Barzanî li pişta Seda Dihokê û çiyayê Zawa. Qutabiyên qutabxana Barzanî kiç û kur, çawa yê heşîşê dikêşin û çawa berê spêdê yê ji wê dirkê tên bi serxweşî û diçine malên deyk û bavên hejar û feqîr ku nan nîne bixwin lê rojê amade ne bayê 50 dolara heşîş û tiryaka bikêşin. Ev e ne qutabî û perwerdê Mesûd Barzanî û bavê Mesûd Barzanî û mala Mesûd Barzanî. Li kîra dinyayê heye tu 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 miletê xwe rezîl key bêmûçe key. Tu şinîka dibêjiye me li kîra dinyayê heye xwendin belaş bîtin. Xwendin dibêt ya belaş nebîtin, belê mercekî eger tu serok nebî bila xwendin ya belaş nebît. Belê mercekî eger bavê te serokê yê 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 hizbekê nebîtin. Belê mercekî eger pismamê te yê ku serokê dizên Kurdistanê ye, Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê nebîtin, da mûçê xelkî bête danê, da berfirehî hebîtin, di kîra dinyayê heye zarokê yê serokî banq hebît. Li kîra dinyayê heye zarokê serokekî zehtotek bît, eciyek bît, banq hebît û li kîra dinyayê heye serokî kurek hebîtin, Zanko hebît. Tu were vê bêje min li kîra dinyayê heye. Li kîra dinyayê heye serwet û samanê te 5 milyarê dolara bin heyvê û miletê te yê birsî bît û ji birsa da dermaleyê wan bête birîn û û û ji feqîratî û hejarî zarok kevne ser cada û û kolana û hîn tivenga li ber rawestin û bikujin. Li kîra dinyayê ev tişte heye hevêtîn bêjne me. Li kîra dinyayê heye ku em em ji vê vê bêdadiyê qebîl bikeyn. Li kîra dinyayê heye serokek rêberek hin zulmê li miletê xwe biketin. Aha ji ber vê çendê nabîtin hîn hîn zarokên me bigirin û biqutin. Nabîtin hîn çalakvanên badîna bêxine zîndana da divêtin eger dadgeheka adil hebît ya kurdperwerane hebît Divêtin to û bab û mam û xal û pismamêt xwe û birayêt xwe bêne zîndanîkirin Mesrûr Barzanî. Divêt hîn birsî bin çimkî hîn birsîbûn lê ev miletê têr û tijî û û xwedîtî hîn bînin hewe çilêkir. Şnîka tu têy ser televizyonê behsê pîroziyên Kurdistanê dikey û da ku xelk van nehametiya û vê xwepîşandanê hemiyê ji bîr ket tu behsê alayê Kurdistanê dikey û tu dibêjî alayê Kurdistanê pîroz e. Defte, hewe çi tişt hêlaye hetayê pîroz bît def me. Sat ne'let li wê Kurdistanê bin eger ez yê tê da hejar bim min nan nebît deme zarokêt xwe. Sat ne'let li wî alayî bin ewê hewe hewe bi xedr û xiyanet înayî pîroz kirî li ser serê me û di bin wî alayî ve hewe em birsî kirîn hewe em bêşeref kirîn bênamîs kirîn bêexlaq kirîn ku hîn bêşeref in hîn bênamîs in hîn bêexlaq in. Ew alayê ku ez bin sîbera wî alayî ve yê yê hejar bim, yê feqîr bim, yê şol bêşol bim, yê bêxanî bim, kirêdar bim, qerdar û deyndar bim, ne'let li hewe û alayê hewe bin. Ne'let li rêvebirina hewe bin. Hîn ji kî ve çi pîrozatî li dev te heye û li dev bavê te heye. Were ev e serokê yê berevaniya leşkerê Tirkiya Dibêjîtin li li hemî dinyayê û li hîç parçeka ya ne Iraqê û ne Îranê û ne Sûriyê û ne Tirkiye cihek nîne bi navê wê Kurdistan. Kanê êk ji mala te û mala babê te û tu wek serokê hikmetê ku ev ê bi navê dilsozatiyê û kurdayetiyê û pîrozatiyê te axivî ka helwîstê te? Kanê te te an êk ji mala mala babê te jî rewrewek kiriye beramberî dijminê miletê Kurd ku dibêjît Kurdistan nîne. Panê cergê me sod van gotina. Panê dilê me sod van gotina. Panê ez neşên bêdeng bîn. Hînê xiyanetê li me dikin em bêdeng nabîn. Eger dijminek gotineka hosa bêjî çawa dê bêdeng bîn. Lewma jî hîn mirovên pîs in, hîn mirovên necis in. Çênabît hîn ser axa Kurdistanê bijîn. Çênabit bi vî şêwazeyê hîn zilmê û xedrê li me bikin. Hîn dizanin ew kurên hatîne ser cada û û û daxwaza nemana hewetken kî bûne. Ew zaroke, ew gence, ew qutabiye hemî ew bûn, ew 80 sedê bûn ewêt neçûyne dengdanên dehî heyvadeh. Evên ku dengê xwe nedaye hewe. Ewên ku bi îtîraf û danpêdana hewe ku 700,000 kesa dengê xwe nedaye Partî û Yekêtî, ha ew 700,000 kese ev rûke bi dilekî sotî hatine ser cade û kolana û û diviya hewe nehêlin û divêt hewe nehêlin. Hîn divêt baş bizanin ku ev xwepîşandana van genca pirovek bû ji bo serhildana bêt ku serhildana bêt da dê ev gencê tenê hewe li ser cadê rakêşin û xişînin.